Butçe, niha jî mijara butçeyê. Hûrgiliyên butçeya sala 2024 an hate ragihandin, me jî dît rewş çawa ye. Li Rojavayê Kurdistanê rêveberî dibêje pêwîstiya wan bi 389 milyon dolar heye. Yanî neqis tê de çêbûye, eciz tê de çêbûye. Rêveberiyê di raportekê de eşkere kir ku dahata 12 mehên îsal wê 670 milyon dolarên Amerîkî be. Li gorî wê raportê milyarek û 89 milyon dolar weke xerciyên îsal hatine destnîşankirin. Bi vê yekê rêveberî dibêje 389 milyon dolar pêwîstiya wan bi ewqas pere heye ji bo ku bikaribin projeyên xwe yên xizmetguzariyê cî bi cî bikin. Yusuf Şükrî Yusuf li gel min e, aborînasekî Kurd e ji bajarê Qamişloyê li gel min be. Kek Şükrî tu bi xêr hatî te raporta mîzaniya Rojavayê Kurdistanê ya Rêveberiya Xweser çawa dît? Belê Dilbixwîn silav ji hemû karmandê Rûdaw re. Rastî îro wexta ku eczek çê dibê di ey dewlet dibê mueşirekî dibê ew mueşirê henê wexta ku nefeqat zêdey îradata çê dibê. Teban esbab navê hene ew esbabê henê wexta bun înfaq çê dibê ser bunye tehtiyê Lê wexta ku bunye tehtiyê zerer digihê wana weka ev êrîşê ku Tirkiyê çêbûye rastî gelek zerer diha gelek ciha. Em dikarin bêjin tebato, em dikarin bêjin kêmasiya avakirina iqtisadî çêdikê. Gelek zerer diha gelek mihetatê tewlîdê, ê kehrebê, ê gazê, elentrîkê zerer gelek dihayê da. Belkî ji ber vê xatirê vê çikê ev mîzanî daxistine. Niha mîzanî her sal dakevê teqrîben di heyva yekê heta heyva çara de ye. Bi erebî dibê ruba rabe. Belkî mîzanî daket ji ber xatirê ku bidê xuyakirin gelek zirar diha menatiqê Şema Şerq Sûriyê. Aha. Ew ew zerar ji ku dihatin kek Şukrî yanî zerar di çi warî de gihîşte navçeyên rêveberiya xweser? Kak Dilxwîn îro ev ev sê hey çar heydê me me kehrebe nedîtiye. Cihê gazê munşeatê niftî gelek binê tehtiyê ê ku êrîşê Tirkiyê avêtinê de gelek zerer dihawa. Îro heta niha jî memela Swêdîkê dibêjin no kete ber kar de ê karê xwe pêk neaniye. Bikê hinekê îro gelek tişt têne xwestin ji bo xatirê ku ev memel vegerine weke berê. Îro ev çar heyva me kehrebe nedîtiye teqrîben. Baş e. Niha rêveberî dibêje eciz heye. Li gora ku rêveberî plan dike pêwîstiya rêveberiyê bi nêzikî 340 milyon dolarên Amerîkî heye îsal 2024 ji bo ku bikaribe wan xizmetguzariyan çê bike. Wê çawa wê ecizê wê valabûnê dagire? Niha tiştek heye dibêjinê de ziyadet nifaq dîfaî heye kak Bilxwî. Nifaq dîfaî çi ye? Wexta gava ku tê dikevê merhalekê de êrîş têne te, tu mecbûrî tê weke dibê warîdatê xwe zêde kî ew sadiratê xwe zêde kî ku ji bikarbî vî ecizî. Îro ev ecizê henê çêbûye divê bikarbê gelek weke dibê tehfîz tehfîzeke nû iqtisadî bikê heta ku bikarbê pêk bênî. Tu alî kek Şukrî, meselen nizanim tu aliyê navdewletî bi tu rengan tu alîkariyên madî ji bo rêveberiyê xweser dikin, mesela wek fonekê bidin, wek qerdekî, weke deynekî bidin rêveberiyê xweser ev îmkan hene hiç? Wek welatên din yanî wek cihên din. Niha rastî tiştê ku tê xuyakirin welatê Nerwîc ev sê çar mel'eba ava dike li teqrîben li Rojava. Arîkarîka arîkarî dike bi xelkê re ji aliyê futbolê mel'eb ji wan ava kirina. Ekîd e de'm hebe, ekîd ê arîkarî hebe ji varê dewletê ê ku bi wan re arîkar dikin weke sîwan Amerîka be, sîwan Nerwîc bê ev dewletê ku arîkar in mentiqê re. Ji bîr neke dibirûxin îro zêdey 250 munezema duwelî kar dike rexê Dêrizorê û rexê Hesekê. Ew munezeme bêhtir li wê mentiqê ne, ew mentiqe jî di bin kontrola rêveberiya xweser de ne. Baş e. Ev ecza ku rêveberî dibêje wê çêbibe, wê hîç tesîrê li ser jiyana xelkê yan jî ser bazarê bike? Wê yanî bazarê biha bike meselen? Dilbixwîn berê berê wed'ê me yê îqtîsadî yê aborî ne gelekî baş e. Îro te behsa avê kir wek mijareke xwe de îro av 40 hezarî tê firotin. Yanî îro sahrîcek mal sahrîcekê 5 bermîla xerc dikê bi 40 hezarî ye îro gelek e. Muadelatê betalayê zêde bin ku aciz çêbê. Ziyadê înfaq dîfaî çê dibê nimû tebatu îqtîsad îqtîsadê ku em weke bêdestiya bilind destê xwe dibînê serê yê kêm bibê. Îro rastî yê gelek zirarayê hebê ser milet. Milet dikare çi bike meselen ji bo ku zerarek rasterast zerareke mezin negihê xelkê ji xelkê çi tê xwestin? Kalbûxî îro em wed'ê me yê iqtisadî girêdaye bi wed'ê siyasî bi wed'ê herba ku li Sûrî çêbûye îro ev 12 sal e em di herbê de ne. Gava ku helekî siyasî nekeve vî wed'ê ha de zehmet e wed'ê aborî were çaresekirin li şemal şerq Sûrîye. Yanî îro em ser nuqteyna sê welat bi weke dibê sê welat herbê dikin ser vî ser vî erda hemî. Her yek mesalihê xwe yê şexsî dixwazê pêk bênê. Te îro em di herbê de ne, di halek herbe de ne. Te istiqrar me re çênebûye. Ji bîr neke îro rejîma Sûrî hikûmet nekarî xwe ji eczê derxê. Tesewir em bikevine rexê şemal şer Sûriyeyê. Baş e. Sîstema bacê çawa ye li Rojavayê Kurdistanê Kak Şukrî? Ya darîbê? Darîbe heye, darîbe ser her tiştî heye. Darîba seyara heye, darîba mehellata heye. Rastî her darîbek ji darîbeke dî ferq dike. Lî can newa hene ser vî karî dirabin. Darîbe ji darîbe ferq dike. Îro mesela darîba seyara ne weke ya dikana ye. Ya dikana ne weke ya xanî ye, eqarat yanî. Darîbe heye rastî. Baş e, darîbe yanî fêdeyekê digihîne rêveberiyê? Çawa dil bixwîn îro tu çi derbas dikê darîbe serê heye. Ekî de feydayê tê de heye yanî îro mesela em ê behsa seyara kin. Îro çi mewadê xîzaî bin derbas dibin cumurkayê heye, darîbe heye yanî. Ekî de feydayê tê de heye. Belê. Gelekî spas. Şukrî Yusuf, abûrînasê Kurd ji bajarê Qamişlo.